Bo guhertina civakê. Rola jinên rojnamevan di guhertinên civakê de. Şehîd Şevîn Bîngol gelekî keda xwe di avakirina YRJ'ê de hebûye. Em di kesayeta wê de hemû şehîdên Çapemeniya Azad û hemû şehîdên Kurdistanê bi bîr tînin. Ji ber em dizanin, em di wê zanabûnê de ne ku li ser keda şehîdên ku pir bedelên giran herî dawî bi bedenê xwe dan, ev rêxistinbûna me dîsa weke jin hemû qezencên ku îro em me bi dest xistine, bedelên giran me bi dest xistine, hemû bi saya wan e. Em di wê ferqê de ne. Ji ber wê bi axaftina wek axaftina destpêkê dixwazim bi bîranîna van kesayeta dest pê bikim. Wekî din ji xwe niha em rojên ku hîna 8ê Adarê tê pêşwazîkirin, hîna çalakiyên wê berdewam dike. Weke jin em vê rojê li we hemû kedkarên çapemeniya azad pîroz dikin. Ew kedkarên ku bi fikrên xwe, bi ramanên xwe, bi qelema xwe dîsa bi kameran xwe we ji bo pêşxistina çapemeniya azad gelek ked û hewl daye, em bi xêrhatina we hemû mêvanan dikin. Salên dirêj e li Rojavayê Kurdistanê rêxistinbûnekê jinan bi taybetî di mecalê elam de çêbûye. Me xwest bi komxebatekî wiha em hem wekî rojnamevan li hev bicivin, asta xwe rêxistinbûnê binirxînin, dîsa sebebê ku çima pêwîstî ke ku em xwe bi rêxistin dikin, heta na kar û xebatê ku hatiye meşandin çi ne, em li ser wiya rawestin û berî her tiştekê jî çima em pêwîstî dibînin ku bi wî reng bi ev qasî bi rêxistinkirî têkoşînê bimeşînin. Em dixwazin hinekê behsa viya bikin. Lê ez vê bêjim ev komxebata me tenê wê li ser axaftinê re neçe. Herin xala xwe nî a duyemîn ji civata me nî îro. Xala me bi navê rola jinên rojnamevan dijî hişmendiya baviksalar û şoreşa wê di vî warî de. Yanî em bêjin weşana jin ya em bêjin zihniyetê, herb herb ew zihniyeta em bêjin cinsiyetparêz di hundirê civakê de û di hundirê ragihandinê de jî bihêlin. Gelek mînakê din jî hene.